Hinek em ê behsa rewşa koçberan bikin. Mêvanekê me heye birêz Mihemed Haco, endamê Komîteya Koçberên Serêkaniyê ji bajarê Hesekê bi me re ye. Bi xwe jî bawerim ji Serêkaniyê ye eslê xwe û koçber jî ye. Koçberê jî bêguman di kampekê de dimîne. Em ê wî jî bipirsin. Dem baş PKK Mihemed tu bi xêr hatî bû biltena me. Dem baş ji bo te û hemû temaşevanê Kanal H spas dikim. Her bijî zor spas. Me behs kir bawerim hûn bi xwe jî ji serê kaniyê ne aniha li Hesekê dimînin di kampekê de. Ez dixwazim wê îzahê ji we werbigirim bes hema rewşa koçberan bi giştî em bipirsin. Di hejmara wan, rewşa wan a dawî her çende kampanyayên hevkarî û mirovî jî hatibûn şandin. Hindekî di vê çarçovê de em rewşa koçberan ji we bipirsin. Piştre em ê hûrdekariyên din jî di çarçoveya bi taybet rêketina 29 çileyê de em ê hin pirsan jî di vê çarçoveyê de bikin. Kerem ke. Belê destpêkê ji bo hemû karmendên Kanala Heşt dikim taybet ji bo te par dikim ji bo temaşevanên me. Wekî te da diyarkirin ku di encama êrişa dewleta Tirk û komê çekdar yê ku 2019 de li ser herêma Serêkaniyê û Spî zêdetirî 200,000 kes koçber bûn. Di nava wê de rêjeyek herî zêde dikare bibêje 83% bi temamî niştecihên vî bajarî bi kurd û erebê xwe berê xwe dan û hez dikin. Û li gorî derfet û îmkaniyên ku ji aliyê Rêveberiya Xweser were parvekirin, du kamp ji bo wan hatin avakirin. Yek kampa Serêkaniyê di dijî kampa Osmanî herî dawî jî kampa Newroz bû. Kekê Mihemed, mixabin dengê te baş nagihîje me. Em ê hewl bidin bila hevkarê me carekê din we werbigirin ji ber ku pirsgirêk diyar e di înternetê de heye. Eger çareser bibe li gel we em ê carekê din hewl bidin ji ber ku dengê we mixabin nayê fêm bikirin. Em Baş e, mêvanê me careke din amade ye Birêz Mihemed Haco, endamê Komîteya Koçberên Serêkaniyê li bajarê Hesekê bi me re ye. Careke din dem baş be Birêz Mihemed. Mixabin dengî te nedigihîşt, te behsa rewşa koçberan kir, bawerim te behsa hejmara wan jî kir, lê deng baş negihîşt guhê me. Bi kurtî carekî din behsa hejmarê bike, piştre em ê li ser rewşa li bajarê Serêkaniyê bi taybet hin pirsan bikin. Kerem ke. Belê carek din spas. Weke ku me got yanî di encamê êrîşa dewleta Tirkiyê li ser herêma Serêkaniyê zêdetirî 200,000 kes di hundir Serêkaniyê de bi Kurd û Erebê wên koçber bûn. Di rewşekî pir awarte de kamp hatin avakirin. Kampa Serêkaniyê, kampa Waşûkaniyê hene. Ev her du kamp li Serêkaniyê ne. Rêjeya xelkê me yê ku di va kampan de jiyan dikin nêzî 40,000 koçber in. Yanî li kampa Serêkaniyê û kampa Waşûkanî. Di heman demê de di van salê dawî de beşekî Zêdetirî 5000 koçberên me yê Serêkaniyê li kampa Newroz bi cih bûne û li herêma Dêrikê ye û hejmara dinê jî li bajarê herêma Cizîrê belav bûne, li Hesekê, li Qamişlo, Amûdê, Dirbisê ev navçeyên ku beşekê de jiyan dikin. Zêdetirî ez dikarim bêjim zêdetirî 70,000 jî li dibistanan jiyan dikin. Zêdetirî 43 dibistan li Hesekê em bêjin koçberê me yê Serêkaniyê tê de bi cih bûne. Li Til Temir jî nêzî heşt dibistana hene li wê dekê koçberê me bi cih bûne. Koçberê me yê Baş e niha di çarçoveya rêketina 29 çileyê de hêviyek heye ku vegerin. Hindekê rewşa bajarê Serêkaniyê em bipirsin çawa ye agahiyên ji wê derê tên? Yanî em rastî ji wek xelkê koçber yê Serêkanî qet hêviyê me ji vê hikûmeta hanê tune ye. Piştî ku tiştên me li Şêx Meqsûd û herêmên Rojavayê Kurdistanê dîtiye. Lê tişta ku em dişopînin yanî te di nava gotinên xwe yê destpêkê de jî gotin rewşa hate guhertin hinekî li herêmê. Ev dor ve agahî di nava bajarê Serêkanî de ji me re hat ku hikûmeta Sûriyê amadekarî dike ku wisa weke waliyekî ji bo bajarê Serêkaniyê derbixîne. Em wekî Komîta Koçberê Serêkaniyê û wekî xelkê wê vê yekê jî ne rast dibînin. Yanî îro ro bajarê Serêkaniyê girêdayî parêzgeha Hesekê ye. Yanî yek ji biryarên ku di 29 Çileyê de pêk anî di navbera Hêzên Sûriya Demokratîk û Hikûmeta Sûriyê ku hemû koçber vegerên navçeyên xwe xwe birêve bibin. Lê diyar e ku pêwîst e ku parêzgeha Hesekê ango rêveberiya Hesekê kesekî eyar bike ji bona ku li bajarê Serêkanî birêve bibe û xelk vegerin. Lê dewleta Sûriyê ya demkî, hikûmeta demkî ya Sûriyê pêwendî bi kesên Serêkaniyê re dike. Di demeke nêz de dixwaze kesên nêzîkî hikûmetê li Serêkanî wekî waliyê Serêkanî diyar bike da ku xelk vegere. Lê vê yekê jî nava xelkê de nerazîbûnek heye ku pêwîst e xelkên Serêkanî bi xwe bi xwe weke rêveberê vî bajarî hilbijêrin û hêzeke ewlekarî vekin da ku xelkê me yê koçber bi rengekî ewle vegerin bajarê xwe. Baş e Kekê Mihemed, îro Merwan Elî berpirsê ewlehiya bajarê Hesekê daxuyaniyekî çapemeniyê de behsa wê yekê kir ku rewşa Girê Spî û Serê Kaniyê girêdayî rewşa parêzgeha Hesekê bi xwe ye. Yanî ev girêdana wî ya ku behs dike çi ye? Divê rewşa Hesekê çi lê were bû ku rewşa wê derê jî asayî bibe? Ez vê yekê ji bo temaşevana bêjim. Yanî ew behsa Girê Spî te dît bi girêdayî Reqa ye. Ji bo Serêkaniyê çima wisa dibêjim? Hûn dizanin di bajarê Hesekê de di salên 2015 û 14 de şer û pevçûnên DAIŞ'ê li vî bajarî hebûn. Hêzên Sûriya Demokratîk YPG, YPJ li vî bajarî li ber xwe da. Yanî gelek malbatên ku ji taxa Guwêran in, taxa Neşwan e, taxa Ezîziyê ne ku ev tax piraniya wê Ereb in, Di van salên dawî di van salên 2014 û 15 de şerê hêzên Sûriya Demokratîk kirin yanî wek DAIŞ bûn. Dema ku ev DAIŞ li vî bajarî têk çû evana neçar man ku ji bajarê Hesekê derkevin koçber bibin yanî ji bona wê ew wek mercekê didine pêşî heger koçberên Serêkanî û Girê Spî Efrînê vegerin dibe kesên ku li parêzgeha Hesekê jî Erebên taxa Xiwêran û Neşwa ew jî vegerên ciyê xwe. Yanî bi taybet min dixwast agahiyek wiha ser vê yekê bipirsim, agahiyek wiha gihîşt ber destê me ku Erebên derdora Dîmeşqê û Dêrezorê yên ku di malên Kurdan de hatibûn bicihkirin, gelo tiştek wiha heye ku ji bajêr derketibin ji serê kaniyê? Mamosta Ana piştî êrîşa yanî hema em bêjin ji yekê meha çileyê de heta roja îro tedî gelek pevçûn û şer li herêmên Rojava û Bakur Rojhilatî Sûriyê rê dan. Li serê kaniyê dema ku xelkê wê 85% koçber bûn, kesê ku li vî bajarî bi cî bûn piraniya wê Ereb bûn, Erebên Kurd bûn ê Reqa bûn, ê Tabqa bûn, ê Dêrezorê bûn, ê Hesekê bûn, ê yên Idlibê jî hebûn. Evanan piştî ku herêma Tabqa û Reqa û Dêrezorê di bin kontrola Hêzên Sûriya Demokratîk derket, Beşekî pir mezin yanî xelk ji serê kaniyê derket çûne Reqa û Tebqa û deverên din ê. Ana ez dikarim bêjin hindir serê kanî de li gorî ku em şopînin valahiyekî gelekî mezin heye heta di alî rêveberiya vî bajarî de him hêzê ewlekarî him jî di dibistan û zarokan de. Yanî xelk beşekî pir mezin vegeriyane. Her erebên ku ana li navçeyê û taxên Kurda de manî ew erebên ku li bajarê Hesekê ne yanî reseniya wan li bajarê Hesekê ne ên ku Xwêran û Salih Ezîzî ev taxên vî rengê li Hesekê jiyan dikin ew na li ana li bajarê Hesekê dimînin. Baş e hûn weko komî Serêkaniyê. Belê hûn weko komîteya koçberan li bajarê Hesekê di çarçowe kar û xebatên we de we serlêdan kirin ji bo parêzgarên nû bi taybet her çend nûyê jî dest bi kar bûye hem ji bo başkirina rewşa koçberên li navçeyê li Cizîrê bi giştî li Hesekê Hem jî ji bo vegerê yanî serlêdan hatine kirin ji bo çarenûsa koçberan yek alî bibe yanî. Yek te jî rastî pirsek girîng e. Ev yek komîta me berî du rojan jî beyan daxuaniyek da. Rewşa koçbera rastî jî zehmet dibe. Di nava kampê de piştî ev êrîşî ku çêbû hemû rêxistinên ku alîkariya xelkê me yê koçber dikin xwe vekişandin. Yanî rewşa kampan êdî ne nikarin bi vî rengî hanê berdewam bike. Rastî jî karîset bi ser xelkê me yê koçber bên. Ji xwe ti rêxistinên navdewletî jî di van kampa de kar nakine. Ji bo jî weke Komîta Koçberê Serêkanî di bername me ya me derxistiye pêş e. Îro ji xwe parêzgehê Hesekê îro roja yekem dest bi karê xwe kir. Di bername me de ye ku em di vê meha Şibatê taybet ev meha pêşiya me de em hevdîtinekê li gel wî bikin. Ew jî li gorî bernamaya ku ji aliyê parêzgehê ve hatiye diyarkirin em ê şanda xwe bi wî re jî bicivin. Dibe ku Komîta Koçberê Serêkanî di demeke pir nêz de jî em berê xwe bidin Şamê li gel hikûmeta demkî a Sûrî jî bicivin ji bo vegera xelkê me yê Serêkaniyê. Baş e, ez di çarçoveya desthilatên parêzgarê Hesekê de çiqas dikare biryarê li ser Serêkaniyê bide wek ku te jî got ser bi Serêkaniyê ji xwe ser bi Hesekê ye navçeya Serêkaniyê yanî çiqas Desthilat di destê parêzgar de yan jî Dîmeşq divê biryarê li ser bide. Mamsa heta hêzên Tirkiyê di nava Serêkaniyê de hebin, desthilata Şamê bi xwe vê yekê dibêje ku em yanî ev Merwan bi xwe di çapemeniyê de negot. Lê di dema hevkirina yanî di dema rûnişkandina bi berpirsên hêzên ewlekariyê Sîfan em bêjin hevalê yê Siyamed Efrînî ne aşkere got got yanî em ne li serê kanî ne Tirk xwedî biryar in Tirk li wê rekê birêve dibin. Heta şanda me wekî Komîta Koçberê Serê Kanî dema ku em bi Fermandarê Giştî Mezlûm Ebdê re civiyan got Şam gotiye Tirk heta wê de bikin em nikanin birêve bibin. Soz jî heye daxwaniya Îlham Ehmed jî we dît yanî ku gotiye dewleta Tirkî beşekî pir mezin li Efrînê vekişiya anha li Serê Kaniyê Ez nikarim bêjim bi temamî vekişiyane, hinek xalên xwe vekişandine lê piranî hîn avahiyên wê, hin dibistanên wê yê taybet, saziyên taybet ê Tirkiyê di nava Serê Kaniyê de hene. Ji bo wê jî em vê yekê dibêjin wek Komîta Koçberê Serke. Hetanî hêza Tirkiyê li Serê Kaniyê hebe, desthilata Şamê nikare biryarekê bi tena serê xwe bide û xelkê vegerîne. Bêjim Kekê Mihemed, yanî tevî van rewşa ku hûn behs dikin eger bi vî awayî bê, dikare encamek bê bidestxistin. Mijara Dêrketina artêşa Tirkiyê ji navçeyê çekdarên ser bi wê ev rastiyek e. Lê çiqas hêvî hene ku ev tişt pêk were? Yanî min got hikûmeta demkî a Sûriyê ew hêvî yanî xelkê me pir hêvî jê nake lê rêveberiya xweser heye Wekî li gorî diyalogên ku di navbera Rêveberiya Xweser û Hikûmeta Demkî çêdibe, mijara yekem ev e ku Tirkiye xwe ji nav van navçe vekişîne û her soz heye yanî îro yanî me got jî şanda ji aliyê hikûmetê hatiye jî soz da ku di van demê pir nêzîk de wê Tirkiye xwe ji navçeya Serêkaniyê vekişîne û xelk wê bi awayekî xwebexş yanî tewî bi rengekî ewle vegerê nav navçeya xwe yê Serêkanî lê em nikarin dîrokekî wê bidin diyarkirin em bêjin her hêvî em nêzîk dibînin yanî ji xwe ez vê jî bêjim berî ku em da yanî şanda ana kesê li Şamê jî hebû we dît jî di nava şanda ana kesê de li gorî ku agahî ji me re jî hat mijara xelkê me yê Serêkaniyê bi taybet bi wezîrê derve ya Sûriyê re hatiye nîqaşkirin. Ev mijara Serêkanî di van rojên dawî de gelekî ketiye guftûgoyê, di demeke pir nêzîk de ez bawer dikim wê Tirkiye xwe ji Serêkaniyê vekişîne. Belê gelek spas dikim birêz Mihemed Haco endamê Komîteya Koçberên Serêkaniyê li bajarê Hesekê. Spas ji bo tevlîbûna we û dibêjin dem baş û xebata we xweş. Gelek spas ji bo û temaşevanê we re jî. Her bijî spas dikim.